Binêrin çiqas nexweş e, piştî heft salan vegerî gundê xwe, wî gundê ku tu lê ji dayik bûye, li wî gundê ku tu lê mezin bûye, bibînî ku gund vala bûye. Kesek di gund de nemaye. Bi rastî gelekî nexweş e ne? Yanî her yek ji we ji xwe re vî hesabî bike. Meselen li gundekî mezin dibe, meselen ez bi xwe niha binê ez vê a ji bo xwe bêjim. Meselen ez li gundekî ji Kobanê çêbûme. Jê re dibêjin gundê Qereqo. Lê ez zarok bûm, pênc şeş salî, me ji gund bar kir em çûne Kobanê. Êdî ez li Kobanê mezin bûm û min li wê derê xwend û piştre ez çûme Heleb, min li Heleb xwend û piştre jî êdî ez çûme Almanya. Di 1990 de çûme Almanya. Hesab bikin, piştî ew qas sal temaşevanên hêja, ez vegerim Qereqo, vegerim gundê xwe. Li wî gundê ku lê mezin bûme, bibînim kesek di gundan nemaye. Gelekî zehmet e bi rastî. Gelekî zehmet e. Ez ê biçim gundiyanî, gundiyên ji gundiyên xwe re dibêjim, ji xelkê xwe re dibêjim. Ev hatiye serê ciwanekî ji Hesekê, ji serê Konî. Çûye gundê xwe, navê gundê wî jî Xirbit Cimo ye. Dibîne ku gund vala vala bûye, kesek tê de tune ye. Yanî yek mirov tê de najî. Berî berê 40 malên Kurdan di wî gundî de hebûn, niha kes tê de tune. Niha gund vala bûye. Li dîmenan temaşe bikin, mal hemû hatine talan kirin, derî û pencere hatine dizîn, dîmenên taybet ji me re hatine şandin ji wî gundî ji xwe re bibînin binêrin çi çi tişt hatiye serê wî wî gundî. Ew gund ketiye çi halî. Hêdî hêdî em mala Abdullahî Rehma Xwedê lê Mela Yusuf Husên. Mala Abdulfetah. Ya Xidirê Ehmed. Xidirê Sebrî mala Bikawe mala yê derbas bû. Ax watî xwarê. Bê me. Rabî Abdulfetah. Ba mala birêm Abdulfetah ew ba mala birakê min e. Kawlo bilefe. Birim. Her çandine giş biz giş gemar. Lêrem qatin derman nekin. Ya jî xemiyê Reşad. Ev jî xanî ji xerabkirin. Ev jî dikan xerabkirin. Hêdî hêdî bajûro ma tê. Wala te narim bisewirî. Yalla bisewirî. Her her. Ev jî xaniyê Abidê. Satirek.